لەم وڵاتە بارانی خوێن نەبارێ، ڕۆژ نییە لەم وڵاتە بارانی خوێن نەبارێ، ڕۆژ نییە داگیرکەرێ شیوەن نەخاتە شارێ، ڕۆژ نییە داگیرکەرێ شیوەن نەخاتە شارێ. نا بۆ ژینی ژێردەستی بێدەنگی و بێ هەڵوێستی، نا بۆ ژینی ژێردەستی بێدەنگی و بێ هەڵوێستی، بژی هەوڵ و تێکۆشان بۆ ژینی بەسەربەستی، بژی هەوڵ و تێکۆشان بۆ ژینی بەسەربەستی. ڕۆژ نییە کە نەسووتێ جەرگی دایکی هەژارێ، ڕۆژ نییە کە نەسووتێ جەرگی دایکی هەژارێ، خوێنی لاوان لە چێنگان دەچۆڕێ دێتە خوارێ، خوێنی لاوان لە چێنگان دەچۆڕێ دێتە خوارێ، خێڵی شەمشەمە کوێرە با وڵاتی من فێرە، خێڵی شەمشەمە کوێرە با وڵاتی من فێرە، شەرمە بن دەستی ئەستن بڕیارێک بدەن دێرە، شەرمە بن دەستی ئەستن بڕیارێک بدەن دێرە. Belê temaşevanên hêja dem baş hîwadarim li her kura bin her li başî û xweşî û keyfxweşiyê de bin. Hîwadarim ew xweş nexweşiyê ku du hewra me re çêdibin zêdetir sebr û bên kêfra bidin ew kesê ku nêzîktir in li gorî ew biyara nexweşiyana ku were têne pêşê. Bîna hûn dizanin me wisa danîbû em îro dîsa berdewam bin li ser ew mijarê ku li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê hene em li ser wê mijarê bisekinin bi alîkariya vê carê bi alîkariya rêzdar Kak Silêman Keleşî wek siyasetvan û çalakvanê civakî em gorî bernama xwe amade ne lê bîna hûn dizanin îro rejîma Komara Îslamî ya Îranê yek li wan kare kir ku lê tê çavrêkirin. Dema ku gelek perîşan dibe, gelek dikeve bin giwaşa de hemû ew zanîn û desthilat û îmkanetê ku hene bi kar dibe. Plan bi dûayê plan ajawegêrî û nexşe û ew desthilat û îmkanan û emrazê ku hene hemiya bi kar dibe bo ew ku li hember neyarê xwe de bisekine. Rejîma ku bo dijatiya mirov, rejîma ku hemû ew aliyên xirabê dinyayî û civakî û mirovînî û însanî hene. Mixabin bîna hûn dizanin îro serê sibê Komara Îslamî ya Îranê bi hêzê xwe yê çekdar bigire bi wan doron û bi mûşekê xwe yê taybetî bi hêza bomba hêriş kire ser binke û bargehên hêzên siyasî Kurd li ser sinûr û ew ê ku li zêdetir aliyê Başûrê Kurdistan bûn. Ew ku berdikeve zêdetir xelkê sivîl in, xelkê bêguneh in. Mixabin di encama wan êrişana de hetanî gorî dawî ew xeberê ku heta dawiyê bi me wergirtinî ew ku zêdetir li medya jî bilav bûnî. 12 şehîd hene û hejmarekî zaf jî ku rêjeya wan hejmara wan nehatiye diyarkirin birîndar hene. Sebê de medyayên Kurdî hemû alî we bas dikin. Xebera nexweş ku zêdetir mirov dibîne dîsan Kurd biye armanc, dîsan Kurd ser şaşê televîzyona vê carê Rojhilata Kurdistanê û ji aliyê rejîma Komara Îslamî ya Îranê ve. Em ê bi hev re bi alîkariya Rêzdar Kek Silêman ser vê mijarê bisekinin, her mijara xwe ya din jî ya serhildana xelkê Îranê û Rojhilata Kurdistanê û bidomînin ew ê mijarê û hîwadarim eger vê carê çêbe eger kesek rêzdar ev hez ke bi me re be tevî me beşdar be dîsan bi rêya teks dikare ya eger kesek hez ke bi rêya deng û reng bi şîwa deng û reng her bîna min û kek Silêman beşdar be dikare bi e-mailê min re binivîsine em ê hewl bidin ewî jî bîne ser xwe çi kesê hez dike wila gotinê xwe bêje ba me hemû Derbirîn û hemû bîr û boçûnik serbest e û azad e, her kes dikare beşdar be. Rêzdar Kek Silêman digelî xêr bê ser çawa kerem ke em ê bi hev re bidomînin. Gelek spas Kekê Mêran, spas bo te û bo wê zehmeta ke tu dikişînî bi taybetî ser wan mijarê girîng ke netewa me tê re derbas dibe. Ez li xizmet te de me bo vê mijarê. Ema min pê xweş e rastî pêş ewê de ke tu pirsê xwe bikî em hene ser mijarê. Ez behsa xwe bi rixneyekê, bi gazindeyekê dest pê bikim. Ew gazinde û rixne jî li ser medyayê Kurdî ye ya bêjim televîzyonê Kurdî çi bigire heta takê Kurdî li nav dinyayê mecazî de îro her çawa te bas kirî mixabin careke din ê Cumhuriya Îslamî ya bêjim Komara Îslamî ke navxweyê welat e ketiye ber raperîneke mezin e xelkê Kurdistanê û Îranê êdî serê wî gêj bûye û dixwaze vê tolê li ciyekî din ê we bikim. Ya li vê ewkê de min îro ke xeber teqîb dikirin min dît ke li heyna topbaran ya mûşekbaran ya bi firokê bê firokevan întiharî çêdibûn li ser binkên Hêzên siyasiyê Kurdê Rojhelat eynî wextî de televîzyon û ragihandinê Kurdî deqîqen cî nîşa didan û çi bûye û kê derê bûye û çawa bûye. Ewa dikare bibe eynî bîna dîdebanekî, bîna çavdêrekî renge ew ewan ew hedefa çinebe. Ema Cumhurî Îslamî çawa te bas kirî li hemû îmkanat û hemû şêwa îstifade dike. Eynî bîna dîdebanekî îstifada xwe li van dîmena, li van gotina dike. Berê hindî ewa ke ez bizanim li hîç ciyekî dinyayê de li wextê şer û topbaran û kuşt û kuştarê de ew hikûmet be, hizb be, layan be îcaze nade Ke vê derê bi wisa rastewxo hemû tişt bête guhastin bo dijmin, dijmin bizane ke vê derê çi diqewime. Ewa yekek li van rixna hîwadar im hêzên siyasî, hikûmeta Herêma Kurdistanê, ewa pêş de jî nimûne hebûne be hindî dêjim hikûmeta Herêma Kurdistanê ew ê tiştê berçav bigirin. Yanî dijmin bi şêweyekî zor ew ku li vê tiştê îstîfade dikim. Ya dinê jî min dît dîsa eynî halî de Berpirsên hêzên siyasî yê Kurd ê Rojhelat li eynî halî de ke li bin bombaran û topbaran û mûşekbaranê de ne, dixwazin li gel televîzyona qise bikin bê ewa ke heta topbaran jî tewaw nebibe. Beyêndê min pê we ewa jî kêmasî ye ke ke li wextekî wisa de ke li gel medyayê ya televîzyona qisedan bête agadarî bête danê. Ewa dikare duwayê rojê dinê tu xweş dizanî li wextê du cehet yanî du alî şer dikin ew tişta zor girîng e ke îtlaatê wî alî bi tewayî negihîjnê. Renge hindek kes bêjin xwe ew kesê wana hene hewkarî wan hene. Bila ew karê xwe dikin. Me çi ji wan nine ema em nebine hewkarê dijmin ke bi şêweyekî narastewxo ke karekî bikin ke xizmetê li dijmin Kerem ke kek mêran pirsyarê xwe bike ez ê xizmeta te de bim. Belê gelek spas. Te basê medyayê kir, em gorî mijarê roja û zêdetir ser bi sekirin, em ê hevankî mijara xwe bidomînin û got bi danûstandina bi xwe bi hev re. Li ser medyayê te bas kir, deqîqen wisa ye ew pirsgirêkê me yê medyayî hinekî hene. Tevî ku ciyê xwe ye spasê medya kurdî bikin îro ew zû de ew xebera gihandin. Gelek bi başî diweşandin bi rastî hem Rûdaw ew ku min didît. Rûdawê hem Kurdistan 24ê hem Kurd Kanalê ew girîng e bo ku dema xwe de zûtir tişta xebera bigeynê lê ew çarçêwa parastinî bîna te baskirî gere biparêzin mixabin li nav medya me kurdî de hela jî ew pirsgirêk e. Min fikir dikir benda wê hindê bûm ku piştî şerê tevî DAIŞê zêdetir tecrûbe wergirtibin zêdetir ewan tiştana agahdar bin. Li ber ew ku tu zanî dema şerê tevî DAIŞê de mirov yanî ceribandinê pêş de çinebûn, tecrûbe hindê çinebû, mixabin ser jî nedisekinî zêdetir ewan tiştana peyda bikin hetanî ziyan jî wê beşê de hate dan. Gelek cara dema dûrbîn vekirî bû bi awayekî zindî û live weşan dikir. Pêşmerge ya dorberê pêşmerge hemû dihatin. Zêdetir ew ku xwe biparêzin, her kes mobîla xwe dikirte destê xwe, zêdetir xwe nişêt da bû ew ku derkeve meydanê. Bi baweriya min her nediba mobîl wê derê ba wê demê. Lê ew kêmasiyane hene wek ku din jî wîna te bas kirî aliyê emniyetî û parastinî û netewî de gelek girîng e dêna xwe bidine gele aliyê din. Heta carê wisa bûye medya kurdî nerhet bûye dema hêzê ewlehî pêşiya wan girtine ku neçine pêş aciz bûne nerhet bûne ku çire nahêlin zêdetir herine pêşê. Ew kêmasiyane hene bo nimûne herbîna te amaje pê kir bi awayekî zindî sekiniye nîşa dide dibêje vira da aha taze vira girt. Desthilatdariya rejîmê jî her ewî dixwaze bizane wê gawê deqîq li kura girtiye û kura ma lê bide. Di vek din jî dîsan heta parêzgarê Hewlêrê jî îro li ragihandina medyayî de bas kir, dawa li medya kir ku birîndara nîşe nade û hemû tişta neyne ser şaşa televîzyonê. Ew ewê te bas kirîn aliyê desthilat berpirsa û aliyê Meselê siyasî û li katê xwe de çawa bi çi awayekî û basê çikî bikin ew jî ciyê xwe. Rast e ez têbiniyekê bibore kekê Mêra. Temaşe bike eynî wextî de ke nîşa dide dîce çendî ew topbaran kirine, kê derê ketine, çend çendekî yanî yanî deqîqen ew ew dixwaze îtlaatê bisîne ema ew îtlaatane ewane ewane bo dijmin gelek heyatî ne li wextekî wisa de. Em wextê ke şer dikin Em em dibî ewan tişta berçav bikin li barê esa mafê miriva li mafê ragihandinê îcazê nade ki tu tu wisa bikî ki tu xeberekî zû xwe re peyda bikî temaşe bikî hindik kesa pêş ewa ki Cumhurî İslamî ew bike ewan kî hawar hawar filan cî da filan cî da filan tişt bû. Bendê ez hîwadarim ewa axerîn car be ke Em hemû yanî heta ew kesê ke li nav dinyayê mecazî de jî xeberê wana dibin ew jî xweşar bin. Belê. Keko ez ez hez dikim bi rastî he pirsyarekî gelek xamanî dema îro te ew ew xebera tevî tu zanî yanî xeber nexweş tu nexweşê de bi taybet ew rewşa ku niha li Îranê û Rojhilatê Kurdistanê de heye dem bi dem tişt diguhere. Mirov her lehzê bende ku tiştekî tazetir bibîze û hin keca min xwe fikir wê hindê dikim min digot mirov keca jî xebera nebîze baştir e li ber ew ke her demê îhtimala wê hindê heye xeberekî nexweş bê. Îro yekek li wan xeberê nexweş bû ku bi wî awayî hêriş hate kirin ser hewçeper, hewsengerê Me û xelkê me û jin û zar û xwişk û bira û kesekên ku bi salan e bi awayê curbecur ber xwe didin û lê jiyanekî hinekî dûrî şer û kêşe bijartine lê mixabin dûrî mûşekê Îranê bêşek dema ew mûşekana ew dormona çêkirine wisa danîne ku pêş hemû tiştî de pêş hemû aliya evilî vir bigirin. Ji hin van aliyana ditirsin hin di ew Dijberê xwe yê vî alî bigire Kurda û ew hêzên Kurdî ditirsin. Dema te ew îro ew nûça ew xebera bihîst te çi hala hebû, tu çawa bo meselê çûyî? Rastî mêran kekê. Ke bo doza Kurd, bo bo netewa xwe dilê wî lê de her wextekî ki xebereke wisa dibîse gelek pê nexweş dibe. Li eynî hal de be hindê jî ki yê bîna me gelek pê nexweş in ke mirov dûr e çi destê mirov nayê mirov bikare hedeqel yarmetiyekê bike ya karekî wisa bike dilê xwe rehet bike tenê tu Mecbûrî çavê te ser ragihandinê û telefon û wî alî alî be kanê tê kê derê bikarî xeberekê xweş ya nexweş bibîsî ke ke bûyerê çawa qewimiye. Ez gelek pê nexweş bûm. Ema ca wextê mirov navê şehîda jî dibîse, navê Medrese têne topbaran kirin, cê sivîl têne topbaran kirin, renge cê pêşmerga hemêşe ew amade ne ve bi vê ruhiyê hatine meydana şer, şer bikin. Ema medreseyê ke zariyê taze li medreseyê de li gel mamostayê xwe xwe dixwazin dersê fêr bibin, dixwazin xwendinê fêr bibin, nişkê de mûşek ya çizanim bomb ber wana dikevin ez zortir fikrê van zariya de me yanê li barê li barê her her mafê insanî ve yanê gelek nexweş e bo wan zariya li barê dirûnî ye wan zariya kanê ewane çawa ew dikim ya dinê rihê hemû şehîda şad be ewanê birîndar Hîwadarim her çi zûtir baş bin. Ema yekek li wan tiştê ki bi rastî ber çavê min ket niha jî wek xeber min bihîst. Meselen jineke dican yani li vê bûyerê de jiyana xwe winda kiriye. Yani bizane mafê mirova insanetî kê derê ewê zarokê hela nehatiye dinyayê çi gunehek heye ewê jinkê çi gunehek hebûye em bêrin kesê ke dixwaze şer bike aliyekî şer e ew tiştkî dinê yani bewê hindê ez bi wan bûyerê hanekî bi taybetî bo zarok û bo wan jinka ez gelek xemgîn û xembar im. Belê. Spas eynî wisa rastî îro yekek li van roja bû ku yanî em jî mirov in em jî însan in bîne hemû xasiyeta însanî ba me hene tevî hemû ew karê din û ew karê karobarî kurdînî de lê yekek li wan roja bû ku gelek zehmet mirov dikarî xwe bigire yanî teadila xwe biparêze ez dema min îro serê sibê ew xebera bihîst min gelek hewl da ez xwe kontrol kim. Bîna tiştê tu dizanî bûna hemû ew bûyerê din û nerhetiyê din ku hemberî me hatine kirinê mirov xwe xwe dibêje erê dijmin ew ê dixwaze dest xwe berdî û xwe perîşan kî strês kî bêhna te teng be tu her çi nebe vê rojê bê feleçkirin nekarî emila bikî. Mirov xwe xwe kese û bawer ke ez civînkê de bûm Gelek zehmet bû tu bikarî xwe xirkî. Yanî min min arezû dikir min nepirs tiştekî min nepirsin yanî çavrêyî nekin ez hinek zê aktîv nav civînê de bûm lê baş bû min pişte gotibû ku rewşa min wiha ye. Ez her bîna bûn nav civînê de rûniştibûm. Ewa ye lê aliyê din jî mirov zêdetir hewl dide bîna hemû ew bûyerê din ku du hev re hatine serê me mirov gelek zêde dise xwe qahîm bike eger gotî her medîtasyonî ji bo meseleyê biçe bizane rejîm çend perîşan e. Rejîma Komara Îslamî Îranê bi ew hemû dihozirina ku lê dide hemberî çepere hemberî şerkere hemberî pêşmerga Hemberî hêzên kurdî yê Rojhilatê Kurdistanê ve taybetî çende perîşan e, çende destgirtî ye, çende ditirse ku bi vî awayî hemû îmkanat û hemû hêzê xwe bi kar aniye. Ew ê rîska mezin jî dixwaz zanî îro yanî Komara Îslamî Îranê wisa lê hatiye her çi çi dike xira dike. Her çend pê xwe tewije xirabtir dike. Bi zêdetir jî rewşa hembervî derketinê jî zêdetir dibe. Bo nimûne her hêrişa îro de gelek nekêşa ku civaka cîhanî hember derket. Ew hêzên desthilatdariyê cîhanê Amerîka, Brîtanya, Alman ew ne hemû dijî rabûn Yekîtiya Navneteweyî û peyama xwe dan got heta gotin gere dest bi cî bisekinî. Desthilatdariya Iraqê jî Wezareta Derve yê Iraqê jî zû hember derket got gere ti cî de bisekinî û balyozê Îranê dawet kir. Bi bawerî te ew çi bû Komara Îslamî Îranê çire vê gavê vê demê de ew hêrişa bi vî awayî bi vî tundûtîjiyê dest pê kir? Ez dixwazim ew ê bêjim Komara Îslamî gelek cara digo ew hêzên siyasiyê Kurd nemane, zidde inqilab bi qewlê xwe nemane, bêbandor in. Ema îro de qisa rast devê wî derket got ke ew karê ke têne kirin ewane yanê rêberiya wê dikin, ewane rêxistina wê dikin. Ya ewa bi xwe qisa wê ye evilî ya pêş te ke gotî diyar e ew ew qise qiseyeke vala bûye. Ema ewa te jî bas kirî ke Komara Îslamî rastî min pêş te jî got li nav xwe yê Îranê miqabilî xelkê de li sertaserê Îranê bi taybetî li Kurdistanê zelûl bûye. Çend xwe hikûmetê hinde hêz heye ke xelkê bikuje, xelkê sivîl û bê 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 çek û feqîr. Ema ew xwe dizane ke çende zelûl bûye miqabilî xwastê xelkê de miqabil ew berxwedana ke çê dibe. Bo wê hindê ke Komara Îslamî bikare vê fokusê, vê ewkê ke li ser xelkê navxweyê welat dûr bêxe, li heyneke wisa de hêriş dike li ser hêzên siyasiyê Kurd li Başûrê Kurdistanê ser sinûr. Ewa çi ye? Ew dixwaze ewa ke navxweyê welat de pêş çavê xelkê hindik sade û pêş çavê dinyayê bide ewkirinê. Ema çawa te gotî eger wî karî dike ke karê xwe baştir bike ema ne. Li vê ewkê dikeve vê çalê dikeve çaleke din e mestir. Tun dikare xelkê bikuje. Topê wî hene, tu zanim firokê bê firokewanê wî hene, îmkanatê wî hene. Ema bizane ke bêzariya xelkê li nav xwe yê welat, li li derveyê welat, li li dewletên dinyayê çende bêzar in li Komara Îslamî. Ew hêzê te navbirin ke îro narizayetî derbirîne. Hem Herêma Kurdistanê, hikûmeta bêjim ya Wizareta Xariciya Iraqê, konsolgeriyê Brîtanya û Alman û zor welatê dinê li dijî vê hêrişê derketine. Renge îro Komara Îslamî bi wê hindê dilxweş be ke karîbe hindik xelkê me ke li Başûrê Kurdistanê ne şehîd bike, birîndar bike, azar bide. Ema nizane xwe bi destê xwe qebra xwe dikole. Çi nav xweyê welat, çi derveyê welat dostûyê wî namînin, dijminatî, kîn û kerb li dijî Cumhuriya Îslamî zortir dibe. De boye ez dibêjim Cumhuriya Îslamî her pêgaveke din e hanekî dirake, Tenê vê qowiyê bo qopiyeke dinê, vê talê bo taleke dine kûrtir yê bikevê de ni serketî nabe. We nikare îrada xelkê me, hêzê pêşmerge û kesê ke bo mesela neteweyî hewl didin têk bişkêne. Ew tişta mihal e. Eger ew Pê topbaranê, pê kuşt û kuştarê Kurda vaz li vê dawa xwe înaba li van sedsal û dusedsalê derbasbûyî gelê tiştê xwe çêbûne ve Kurda gelê tiştê wisa dîtine çi carî vaz li xwast û wîstê xwe neînane û nayînin jî. Belê. Belê yanî wisa dem xweş îro tiştekî din bala min kişand û ser tevî ew ê ku mirov tevî rewş ya bi hemû awayî Yekek li van televîzyona bas dikir ku dihûnê desthilatdariya Komara Îslamî Îranê bi agadariya ber bi Başûrê Kurdistanê ve gotine ku mal û halê xwe dûrî binkeyên Hizba Demokrat Kurdistanê Îranê ewan hêzên Kurdî yê Başûrê Kurdistanê bêxînin li ber ew ku ew yê hêrişê bikine ser û yê zerbê lê din. Ca îro bervajiya wê xelkê Başûrê Kurdistanê bedila guhê xwe bidine vê daxuyaniya desthilatdarên Komara Îslamî Îranê hemû derketin, derketine tana evan birîndaran. Tewa ew tana xelkê xwe, tama hewelatiyê xwe yê Rojhelatê Kurdistanê li ewan binke û ewan ciyana de ku perîşan bû. Heta gelek kesî benda hindê nesekinîn ku ambulans û ew aliyên taybetî bên alîkariya birîndara bikin. Gotina bi maşînê xwe bi. Desthilatê xwe yê kesayet şexsî alîkarî kirine. Ewa jî aliyê ew het planê rejîmê dema ku belkî yekek li armancê ewa be ku bi hêriş li ser binkeyên opozisyonên Kurdî Îranî li Başûrê Kurdistanê bi vî awayî xelkê Başûrê Kurdistanê nerehet û nerazî bike û bi vê gijevê armanca xwe jî dîsan ji ber ve jî bo meselê ça. Viraya de pirsa min netewî dê pêşê. Gelo ev bi vî awayî yeke dinê ew şaşiyê Komara Îslamî Îranê çê dibe ku dibe baes ew his û soza netewî zêdetir xwe nîşan bide? Diyar e ez jî wisa difikirim. Min pê waye Komara Îslamî eger hedefa wî ewa be bi topbarana binke û bargahên hêzên siyasiyê Kurdê Rojhelat li Başûrê de topbaran bike û bi vê hedefê ke xelkê wê herêmê ya Başûrê Kurdistanê li hêzê Rojhelat aciz bibin, li wan dûr bikevin ya piştgîriya wan nekin yan ewan nav xwe de derêxin. Ewa tiştekî temam berevajiye yanê 100% berevajiye. Çi wexta Kurd çawa te jî bas kirî ya yê Başûr her wextê ke tengawî çêdibe hesê neteweyetiya wana zêdetir bilind dibe. Hevalekî li yekek li van rojê derbasbûyî de min misahebeyekê dît ew jî Kak Mistefa Mewlûdî bû ke wextê cara dinê qela topbaran kiribûn. Digot ez çûme nexweşxana Koyê Got ez gelek jî serhal bûm, gelek ewk nebûm, got ema birîndar bûm. Got Kurdekî Başûr Hat kete bin milê min de got got min got ez dikarim rê herim çi muşkilê min ê wisa tune ne. Got ne ne ewa iftixara min e ke ez bikeme bin milê têkoşerekî Kurdê Rojhelat de. Her bijî. Yani mebesta min ewa ye ke ew qisa te gotî ew pirsara te gotî wextê Kurdekî Rojhelat ya Kurdekî Başûr ya Bakur ya Rojava Dibîne ewa ewa birayê wî ye, netewa wî ye, li aliyê dijmin û dagîrker ve tête kuştin, tête qetilkirin, tête tu zanim azardan, çawa dikare tehemul bike? Çawa çawa dikare tehemul bike? Berê hindê careke di kurt û kurmancî ew çend me serkut bikin, ew çend çend me bikujin, belke ew mesela neteweyî roj bo rojê yê bihêztir be. Ew nimûna mînayê jî ewa nimûneyeke Mitleqa vî vî şerê îro de ya ew topbarana yê de deya nimûnê din ê wisa hebûne her çawa te bas kiriye îcaze bê ewa ke rawestin kanê mûşek baran tewa bibe ya ambulans rê bikevin ka bira bi imkanatê xwe yê şexsî û ewana dibeze yarmetiya birayê xwe bide. Çawa dibe Komara Îslamî ege fikekê jî wisa hebe min pê waye hela jî xelkê Kurd nas nekiriye. Li ewan daxuyaniyê ku îro bilav dibûn li daxuyaniyekê de qisedana rêzdar Kak Mistefa Hicrî hate gotinê ku gotiye bila xelk req û kîne û nerhetiya xwe li şeqama de nîşan bidin. Gelo dîsan vira de Komara Îslamî Îranê careke din ew şaşiya kiriye ku ne hemberî xwe nas nekiriye yanî ew ruhiya Kurd ew exlaqê Kurdan vê hindê de carê hedîsan jî ji aliyê rejîmê ve nehatiye naskirin dema ku vî alî hewl bide fişarê bide ya zorê bide bi vî awayî zorê bide ser aliyekê din ê Kurd zerer dike û aliyekê din bihêztir dike, ruhiya wan û wûra wan zêdetir dike, req û tîneyîkê zêdetir tê nîşandan. Tu çawa wê meselê diçî? Qiseyek heye dibêjin dîktatorî li li ocê ew ku xwe de tê qetandinê yanê nav diçe. Niha Komara Îslamî Li ewa ke dike nek li bi hêza xwe ye ke duhûnê û du sal pêş niha, 10 roj, 20 roj pêş niha ye. Belke ewan karane ber ze'fê xwe dike. Yani insan çika zeîf bû dest bû hemû tiştekî dibe. Çawa te got ketiye şaşiyeke wisa? Erê dikeve şaşiyê wisa. Ey pê waye dikare pê vê tiştê tu zanim bêje ez hela. Hêza min heye, hela ez dikarim topbaran bikim, ez dikarim bikujim, ez dikarim bigirim, xelkê bitirsîne, neyne neyne ser cada, neyne xiyabana ewane. Ema dîsan jî dibêjim Komara Îslamî nikare û nekariye xelkê Kurdistanê bi van kuşt û kuştara bitirsîne. Xelkê Kurd bi Helebçe, bi Şimyabaran, çi zanim bi Enfal, çi zanim bi bi malxirakirinê, kî kîjan tu bêjî ke serê Kurda de nehatibe ke bêje eger eger pê kuştinê Kurd yê êdî car xwedanê nakin. Bê wendê ez dîsa jî dibêjim Komara Îslamî li vê hedefê de jî eger menzûra wî ewa be dîsa ser nakeve. Ez fikir dikim ew peyama Kekê Mistefa ya bêjim hêzên siyasiyê Kurd dîsa çi rojekê hetme pêşerojê de jî ewanê bername û planê xwe hebin dê lê birênî kanê dîsa xelkê Rojhelat û heta bi giştî xelkê Îranê yê çawa bersiva xwastê wan bide. Eger bîra te be çend sala pêş niha de dîsa Komara Îslamî her eynî bi wî şiklî bi dronê xwe bi mûşekê xwe qela û dîsa binkê Hizba Demokrat topbaran kirin têdadeke zor kadro pêşmerge hatine şehîdkirin. Te dît xelkê li nav xwe yê welat li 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 ser ser cade û bajarê şehrê Kurdistanê de çi kirin. Yanê beyndê dibêjim ne Komara Îslamî vê hedefa xwe de jî ser nakeve û xelkê Kurdê bi tundtir, bi dil vekirîtir, bi hêztir, yekgirtîtir bêne ser şeqama û û dengê narizayetiya xwe bo şehîdkirina wan hevalê xwe, bo wan kurê xwe yê derbibirin. Belê. Dem xweş. Kek keko ew tu zanî îro piştî wan êrişên Komara Îslamî ya Îranê Hikûmeta Herêma Kurdistanê gelek bi lez û gelek bi başî gorî deselat û îmkanatê xwe hate ser xet bo alîkardana xelkê heta aliyê parastinê de guh lê bû parêzgarê Hewlêrê digot ku digote medyakara ku Heta ew ciyê ku kesên jin û zar û penah dibinê ew ciyê jê re amade kirinî basê vê derê jî nekin bila wê derê jî parastî bin û helwêstên din ê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Serokatiya Herêma Kurdistanê jî hebû. Tu vê beşê çawa dibînî helwêstên vê carê û kar û boçûnê Hikûmeta Herêma Kurdistanê? Tu zanî hikûmeta Herêma Kurdistanê min jî guh lê bû û ew bûyer û ya ew hêrişane mehkûm kirin ku ew tiştane nayêne qebûlkirin. Lê birê Kekê Mêhran pêş ewa ke hêriş li ser hêzên siyasiyên Rojhelatê Kurdistanê be li ser kesayetî, li ser desthilat, li ser çizanim hikûmeta herêm û rêveberê hikûmeta herêm û heta yê Bexdayê ye. Yanî ewa sinûrek heye. Em bixwazin nexwazin ewa niha dibêjin Îran, ewa dibêjin Iraq. Her her dewletek sinûrê wî heye. Ema Îranê ew sinûr jî ne ne neparastin. Ewa ewa dibî hedeqel Hikûmeta Herêm û hikûmeta Bexdayê zortir, tûretir bin li li hêzên siyasiyê Kurd. Eger ewane şehîd bûne, eger ewane birîndar bûne, ema ew bêşexsiyet ki kirina wana dixwaze, ew bê bandorî kirina wana, yanî em çi ehemiyetê naneve, yanî em ve bi resmî nas nakin, yanî em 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 bîna quldirekî dixwaze nîşa bide. Min dîsa li ragihandinê de dît ke yekek li fermandarê Îranê ke dibêje pirsyar lê dikin dibêje me pêş de jî hem gel hikûmeta Herêma Kurdistanê hem li Bexdayê me hemahengî hebûye bo wê hêrişê me pêş de jî ewane agadar kirine. Ewa jî dîsa yekek li wan tişta ye yanê Kurdê Rojhelat ya bêjim hêzên siyasiyê Rojhelat û hikûmeta herêmê bîne miqabilê hev bêje aha ewa hikûmeta herêmê. Ne, melûm e xwe hikûmeta herêmê çi wexta ew yekê qebûl nake. Li ragihandinê wan de, li gotinê wan de jî edeqel li vî maweyê kurt de derket ke hikûmeta herêma Kurdistanê çi wexta ew ê qebûl nake. Wezaretê Xariceyê wan jî got em ew ê qebûl nakin, em ê helwêstê bigirin û. Helwêsteke dîplomasî menzûra wan ew bû em ê bigirin. Bewê hindê ez ew ê piştgîriya eger nebe bêjim mehkûmkirina wan hêrişa jî dîsa li aliyê hikûmeta herêma Kurdistanê ye bi bilind dinirxînim. Ema hemêşe Kurda gotiye çi eger em çar parçe ne eger parçekek niha azad ba ê gelek baş ba yê biba piştîwan bo bo beşê dinê. Em zirûfê hikûmeta herêma Kurdistanê dizanin. Ve çendîn sal e jî hêzên siyasî Rojhelatê Kurdistanê bi baştirîn şêwe ew tişta derk kirine û ew tişta parastine jî. Ema li dikeve ser milê hikûmeta Herêma Kurdistanê, hêzên siyasî Herêma Kurdistanê ki piştgiriya van hêza bikin, vanê hêzê Rojhelat, xelkê Rojhelat. Pêşe jî me gazende hebûn, dîsa jî li van raperîn û serhildanê ki Rojhelatê Kurdistanê deh roj bû dewam dikir, renge bi wî şêweyî pêwîst hewce xelkê me yê roj Başûrê Kurdistanê nehate ser xet. Yanê hedeqel renge hêzê siyasî Kurda li hindik ew kê wana hebin nekaribin bi şêweyekî helwêstê tund bigin ema xwe xelkê asayî dikare xwe rêxistinê dinê sivîlê Kurdê Başûrê Kurdistanê dikarin gel birayê xwe hedeqel piştîwaniya wan bikin. Bîra te de wextê referandûm çêbû li Başûrê Kurdistanê ya efû Başûrê Kurdistanê ya her bûyereke din ewê derê çê dibe Rojhelatê Kurdistanê ser pêya ye. Rojhelatê Kurdistanê xwe çi wexta li parçê dinê cida nezanim. Bevêndî ez ewê tiştê bi bilindî dinirxînim ema me intizarê zêdetir li Başûrê Kurdistanê û rêveberê wê hene dibî bû nek tenê bû Rojhelat bû hemû parçê dinê çûn niha ewana hikûmeta wan heye parlemana wan heye û hemû tişt û imkanatê wana hedeqel gelek derî ber wan vekirî ne ke bo parçê dinê vekirî nini be hindê intizarê zêdetir me ji wan hene. Belê. Gelek spas kek Silêman. Em ê bênkî kurt vedin. Piştî wî em ê her li ser mijara dinî olî din zêdetir basî ser raperîn û serhildana giştî tevî ew biyarê ku îro bûne. Heta din demkî kurt. Ser çawa. ڕۆژهەڵات لەسەر پێیە ئامادەیە شۆڕشی ژن لە ڕێیە ئاگری پێیە باشوور باکوور ڕۆژاوا چاوەڕێیە قازی چاوەڕێی هەڵمەتێمایە. Dilpey ژینای ساقز شۆڕشی خوڵقان تەختی مێزار و غەدر و زوڵمی سوتان ژن ژیان ئازادیە فەلسەفەمان شۆڕشی ئازادیە لە ڕۆژهەڵاتمان ڕۆژهەڵات لەسەر پێیە ئامادەیە شۆڕشی ژن لە ڕێیە ئاگری پێیە باشوور باکوور ڕۆژاوا چاوەڕێیە قازی چاوەڕێی هەڵمەتی ئێمەیە گڵپەی ژینای ساقز شۆڕشی خوڵقان تەختی مێزار و غەدر و زوڵمی سوتان ژن ژیان ئازادیە فەلسەفەمان شۆڕشی ئازادیە لە ڕۆژهەڵاتمان. بەێ بینەر ڕێزدار ئەو کەسێن کە تازە گەشتنی مە گەلک خێر بن سەرچاوە بە ئاریکاریە ڕێزدار کاک سلێمان کەلەشی سیاسەتوان و چالاکوانی کورد ئەم دستان بەردەوام سەر مژارە خوا یا بارودۆخە تایبەتی لە ئیرانێ و ڕۆژهەڵاتە کوردستانێ و بە تایبەت ئەو مژارە کە ئیرۆ بە نەخۆشیەوە هاتکەتە ناو هەموو ئەو مژارێک و هەنی دەوێ واریدە ئێرشا کۆمار ئیسلامیە ئیرانێ لەسەر بنکە و بارگاهên حزبا دموکرات کوردستانی ئیرانê û hêzên din yê pozîsyona Komara Îslamî Îranê li Başûrê Kurdistanê. Kekê Silêman li gorî vê barudoxî berdewamiya a rewşa taybetî ku hey normal ew ê pirsyariya ez direng dikim bi dawiya gotûbêjê ez dikim em ez ê îro bi vira destpêkê de bikim. Niha gere çi bikin? Niha Rojhelatê Kurdistanê xelkê me li gorî ew raperîn û berxwedan û serhildana wê carê heye vê gavê gere çi bikin? Kekê Mêran, gorekê dîtina min xelkê me li Kurdistanê ya Rojhelatê Kurdistanê min pê waye gihîştine qonaxeke gelek baş li barê hem rêxistinî hem li barê agahî hem li barê xwe naskirin û li xwe xwedî derketinê gihîştine qonaxeke gelek baş amade ne amade ne bo bo hemû fidakariyekê amade ne bo çawa çawa rêberatiya wana ya hêzê wana bixwazin wisa hene pêş. Ema ewa ki niha bo gelê Kurd pêwîste bi taybetî bo hêzên siyasiyê Rojhelatê Kurdistanê ke rêberiya xelkê dikin, gelek pêwîste ki bikarin zêdetir hemahengiyê li gel hêzên din ê Îranê, hêzên sertaserî, hêzên netewê wek Azerî, wek Belûc, wek Ereb ya kêma kême neteweyên din ê bikarin ewan li gel Kurda hemaheng kin. Kurd niha em bixwazin nexwazin cihê şanaziyê Kurd pêşengiya vê bizavê dikin, vê berxwedanê dikin. Ber wê hindê ya giring ew e ke bikarin Îranê gel xwe bêxin. Çûn mişik tê de çinine Kurdistan amade ye. Menzûra me ew nine em rawestin dest Kurda. Erê em xebata xwe bikin ema xala evila xebata me, hedefa me ew be ke xelkê din ê Îranê jî bête meydanê Piştgiriya xebata Kurda û ya bêjin bi giştî Îranê bike bo ew ke em bikarin hikûmetê biguhorin. Ber wê hindê jî ew ê dibêjim eger rejîm tenê bi Kurda hatiba hilweşandin, bihata herfandin bi nezera min îro renge Kurda bigota bismillah em ê em ê hilweşînin. Ema Kurdistan dikarin Kurdistanê rizgar bikin, ema wextê Tehran bimîne, wextê Îsfahan bimîne, wextê tu zanim Tewrêz bimîne, dîsa Kurdistan renge bibe gola xûnê, dîsa bibe ewkê negihîje wê hedefa ki teqîb dike. Bê wêndê gelê gelê girîng e hêzên siyasiyê Kurd, roşenbîrê Kurd, nivîserê Kurd, Her takekî Kurd li kê derê heye zortir irtibatê û hewldanê bike bo ewa ke hêzên din ên sertaserî yên neteweyên bindest gel vê ewkê hemaheng bike. Vê carê yê ku du tiştê xweş eger çawa te gotî ez vê pirsiyarê pêş dikim ez jî ez dizanim hetmen tê paşê jî bêyî ser wan mijara. Tiştê here xweş ewa bû ke Li Tewrêzê meselen. Şiara wana ewa bû Azerbaycan huşyar e û piştîvanê Kurdistanê ye. Ya li Belûcistanê şer dikirin û hawar dikirin. Azeriya wê Tirkiya wê jî tu dizanî ew gotina Kurdî te gotî. Erê. Xweş dibêjî. Erê dibêje Azerbaycan oyaxtê Kurdistana dayaxtê. Yanê em piştîvanê Kurdistanê ne em şar in. Beyndî ya Belûçiya digot ke namûsa Kurda namûsa me ye em birayê Kurdan e. Ber wê hindê dibêjim ewa xalê gelek girîng in îro de. Gelek Kurd dibî ser wê hindê kar bikin. Weyla ya dinê çawa Me pêş te jî bas kir gelê Kurd li Rojhilatê Kurdistanê ê ser pêya ye. Yanê bîna ew ke tu çawa ew bikî ew amade ye ke çûn ew xebata Kurdistanê hatî kirin rastî beşê din ê Îranê de nehatiye kirin. Em ew ê dibî bi serbilindî bêjin. Me çil nekiye, me dîktatoriyan qebûl nekiye. Ew taze dibêjin merg ber dîktator. Ew taze tu zanim dibêjin jinika maf tune. Li li evelê inqilabê rihê Doktor Qasimlû şad be û Hizba Demokrat her wisa payedar be. Li çi referandomê wana, çi siyasetê wana her hingê ku ewa qabilê qebûl nîne li temamiyeta xwe de me ew red kirine. Ewa hêdî hêdî taze Xelkê Îranê digije wê qenaetê ke ew ke 40 û çend sala pêş niha de gelê me gihîştiye wê qenaetê ke ew ew hikûmeta, ew sîstema, ew îdeolojiya nikare ne xizmetê netewê dinê bike, ne Kurda bike, ne çi kesê dinê bike. Tenê bo qişreke mala û rûniştnexwarê û gendeliya xwe dikin. Be wê hindê dibêjim Karê me yê girîng bi taybetî hêzên siyasiyê Kurd dibî ew ê xalê zor girîng bibîne. Belê. Tem xweş te basî aliyê Belûçistanê wana kir ew ku mirov li medyayê de dibîne ewan hinek direng gorî aliyê din ên Îranê dest pê kir lê gelek bi tundî dest pê kirine şerê çekdarî û bi tundî bi çek ve hatine pêşî. Her ewa ku li Kurdistanê jî gelek alî çavrê dikin. Li aliyekî hêzên Kurdistanî gelek bi zanayî diçine pêşê, zêdetir daxwaza wê hindê li xelkê dikin bi awayekî civakî û hêmin nerazîbûnê xwe nîşan bidin. Lê xelkê me li Kurdistanê gorî ewa ku dema xwe de dîtinî zêdetir benda wê hindê nek pêşmerg diyar be, zêdetir basê wê hindê dikin çek û rext diyar be. Te jî tecrübeyekî baş wê meselê de heye. Min destpêkê de basê te nekir li ber ew ku em ne ku xwe bi xwe benda wê hindê bûn ku xelk jî te nas dike û dizane. Rêzdar Kek Silêman Keleşî kesek kek pêşmergeyekî dîrîn e, bi xwe fermandeyekî qehremanî katî xwe şer û berxwedan li Rojhilatê Kurdistanê bûye û gelek fedakariyê mezin kirine bi xwe nêzûkî xwe ezîzterîn kesê xwe li vê xebatê de li dest dane û her berdewam e. Niha jî ewa destê wî bî bi şîwa xwe bi gorî qonaxa niha didomîne. Ti ser ew daxwazên xelkê çawa difikirî Kekî Silêman? Ew çek û rexta yê kengî here meydanê ca kedin? Ez bêjme kekê xwe rastî min pê we hêzên siyasî vê barê de hedeqel ez wisa difikirim gelek jîrane gelek baş helwêst girtine ke şandina pêşmerga hêsan e ema em çi karekî dikin Dibî ev pêş ew ê em bikin, em bidine ber behsê, şirove bikin çend qazanc e çend zerer e. Gelek cara bûyerekê de mirov dikare dilê xwe rehet bike. Ema ew dil rehetkirina û bi zerera mirov tewa dibe. Tunê dil rehetkirin e, tiştekî gelek mentiqî jî renge nebe. Ema îro Komara Îslamî rast ew ê tiştê dixwaze çek ku rext nav xelkê de diyar bike. Tire ew ê dixwaze. Bi pêş te jî got, çûn Komara Îslamî hin pastar û besîcî û nizanim çî xwe hene bikare ke xelkê bi regbara bikuje bêje min pêşmerge nawadene. Li aliyê pêşmerga teqe li me hatiye kirin. Eksekê nîşa bidin. Heta Wan agadariyê ke deqel navxweyê welat de kêm û zor digihîşne mirov, mirov nikare ser hemû ew îtlaat û xeberê digihîjne mirov, mirov hesabê bike. Tu dijmin gelek cara yekek li wan ewkî ki bû hatibû Komara Îslamî gotibû dibî niha eksê pêşmerga bela kin. Dibî nizanim bû ewamilê xwe. Ewamilê me dibî eksê pêşmerga danin rêberêk zidê inqilaba danin alayê wana danin li bin alayê wana de ew bikin. Menzûra min ew e ki li rojeke wisa de ki xelk li qata ye. Xelk berxwedanê dike û em jî hêzê pêşmerge bişînin, bi nezera min dibe ya nişiyek ke renge em paşê peşîman bibin. Dikarin dilê xwe rehet bikin çend pasdareke ji bikujin û gelek ew ke ema îro roja hindê nine. Çiga min got, çiga Tehran jî rabû ew kir, çiga Isfahan jî rabû, Tewrêz jî rabû, ja hingê em he amade ne, fikir dikim min pêş te jî got, hem xelkê me hem hêzê me yê siyasî li wê barê de ew kin. Bi hindê ez destê hemû wan kesê ke rojekê jî hatî li şeqama havar kirî dijî Komara Îslamî qiriyayî li jinan bigire, li daniştûya bigire, li hemû qata li Spasa wan dikim, destê wan maçe dikim. Ema rastî îro roja hindê nine hêzê pêşmerge gel wan raperîn û ew ka be. Çi ku roja wê bê hetmen. Ez wisa difikirim îca belke hindek kesî bêje wisa nine ew tişkî din ye. Ez wisa difikirim îro roja hindê nine. Belê. Kek Silêman bi bîna te dêna xwe da bê medyayê Farsî yê ez hez nakim nawa bînim. Lê yekek li wan medyaya ku gelek çalak e li wê mesela serhildana xelkê Îranê Rojhilatê Kurdistanê de gelek bi zîrekî diçe pêşê, gelek zêde bîna BBCya dema xwe ya inqilaba Îranê de ya şorişa Îranê de BBC çawa diçû pêş, ew niha ew rol girtiye destê xwe bi awayekî din ew rewşa Îranê ya niha. Lê tiştek bala min kişand ew ye ku hindek hêzên siyasî yê Îranê ku rastî nemabûn. Yanî bezir bibûn li rêber we bigire hetanî binkê wan heta her li dema xwe de jî kêm bûn êdî bezir bibûn çûbûn wan çend salê dawiyê de kes basê wan nedikir. Lê vê dawiyê li vê medyayê de her şevê yek tê her bi taybet basê şorişa jina û bizava jina û zêdetir paş piştiya wê bûyera ku destpêka wê bûyerê. Her şevê jinek tê ji aliyê vê ewan rêxistanan re qise dike. Me gotin mebesta min çi ke her wisa hêzê din ku hinke jin zêdetir têne pêş bo qisedan bo medyayê filanê ewa naye. Hizba Demokratê Kurdistanê Îranê û Komele Parta Azadiya Kurdistanê ji wan hêzane ne ku bîna te gotî amade ne û li hemiya kesê jî nêzûktir in û li meydanê de ne jî. Ewana jî her daxwaza vê hêndê dikin bi cewakî û bi hêdîtî û bi hêminî nerazî xwepêşandan bêne kirin û nerazî bê nîşandanê. Lê Komara Îslamî yê Îranê tê wana dikute. Komara Îslamî hêz hemû hêza xwe ya heye herî êdî mûşeka mastira û dronên wan yê pêşkevtî ku dida dinyayê hemiyê re difiroşe ewan hemberî hêzên Kurdî bi kar dibe û ew topxane û cebelxane ku danî ser sinora jî dijî hêza Komara dijî Kurda bi kar dibe. Gelo ewa bi xwe bersîvek nine bo ew xelk û bo ew hewelatiyê ku daxwaza çek û rexta dikin, daxwaza şerê çekdarî dikin. Yanî rejîm hemû hewla xwe dide û rejîm dizane kê neyarê cidî ye, rejîm dizane kê dijminê serekî ye, rejîm dizane kê wî re xetere metirsî ye û lê dîsanê jî bi awayekî hewl dide te bîne meydanê, te bîne pêş ku tu bi awayekî din bi germîkê din xwe nîşa bidî. Ewa bi xwe aliyek nine bo wê meselê? Belê keke Mêran li şerê nizamî de jî yan şerê eskerî de ya şerê siyasî de ferq nake şer şer e tenê şêwe û şiklê wana ferq dike. Gelek cara tu lê dirênî tu ciyekî şer dikî û tu nikarî çi terefê xwe bikî. Tu cî de sekin ya cî de lê didî ne dikarî pêş te herî ne dikarî paş te herî ya alî pêş te hedeqel tu nikarî herî. Dey te got bêle em hindik ca xalî binê bila pêş te bê. Bila ev dera ê bêjin ewana ya revîn ya meselen ev dera çol kirin ewan nizanim belke bi her awayekî be ewan serkel bike ki pêş de bin. Çuka ew pêş de hatin dikevne nav dawê de. Çuka kene nav dawê de edî hingê renge xilasbûna wana gelek zehmet. Yani talekê çêdikî. Erê ew tiştane dibî ew ê çi siyasî ye çi yê eskerî ye dibî bizane ki dijmin çi dixwaze. Çuka te zanî dijmin çi dixwaze, bo çi dixwaze, hingî te dikarî êdî gorekî wî plana xwe danî, bernama xwe danî hereket bikî. Belê rast e, min pêş te jî got, Komara Îslamî niha dixwaze ciyekî de şer çêbike, yanî çekdar peyda bibe. Yanî bo çi? Ki bikare rehettir xelkê serkûb bike. Yanî bikare qiseyek hebe. Cenazeyekî çekdar li xiyabanekê bikeve destê pasdara de, renge bikine tiştekî dinê, aha me şerê wana dike, me şerê xelkê neke. Be hindê jî niha li aliyê navxweyî, li aliyê derve hemû kes loma lê dike. Ew berxwedê gel jinan dike, gel xelkê dike, xelk loma dike. Ema sibê renge ew loma êdî hindik kêmtir be, yanî xwe re tiştekî, delîlekê peyda bike bo wî tiştê. Be wê hindê belê ew cihê te dibêjî ya Kekê mêran Komara Îslamî çi qanûn û sinûrê exlaqî nizane. Ew ê dibî em baş bizane. Deqîq wisa ye. Dikare hemû ciya de neferê wî hebin. Dikare hemû ciya de a beşek li ewanê xwe xwe dişîne derê li gel opozisyonê, li gel tuzan û pêşmerga, kesê nifûzî, kesê bi taybetî li derê ez bawer dikim Komara Îslamî beşek li ez nikarim navê vana eger te gotî bêjim ema beşekî wana rast teblîxa narastewxo, teblîxa Komara Îslamî û gotinê Komara Îslamî dike ema bi şeklê xwe, bi şêwê xwe. Ya bendê dibî ewê alî de jî em şiwar bin. Hay filan televîzyonê ha got, hay filan kesê ha got renge ewa opozîsyon e ya niza ewa muxalif e. Ewan nabe em ev bikin. Mewqiyetê ha hesas de dibî em gelek şiyar bin. Belê. Kek Silêman pirsyar kî din ji xwe bibore ez hin keca dirêj qise dikim lê ez hez dikim zêdetir mijarê Bila be behs e xwe tenê qirarin ez qise bikim. Deqîqen me hez dikim yanî em bi hev re gotûbêjê bikin neke ew helen ku ez zû zû pirsyara bikim tu bersî bidî. Heçe min re ew xweştir e min re ew rehettir e rastî. Karê rehet baş nîn. Na bi hev re gotûbêj xweş e. Lê Di ser ew tu zanî gorî dîrokê dîsan jî hinek fikrê mirov tê pêş yanî hinek ew tiştê dîrokê dema mirov fikir lê dike hinek kêmenigeranî têne pêşê. Li ber ew ku gorî dîrokê me dîtiye em alîkariya hevalbendê xwe, hevçeperê xwe dikin û diçine pêşê û singê xwe jî zêdetir didine pêşê û zêdetir jî disekinin û ber xwe didin. Dema serkeftin çê dibe me bîra xwe dibin. Yek ala, yek xak, yek memleket û yek û yek. Gelo vê carê ew kum neçe serê me bi baweriya te? Hîwadarim Neçe serê me. Başûrê Kurdistanê bo me bibe derseke mezin. Çi başiyê xwe de çi xirapiyê xwe de. Maşallah wan jî gelek başî çi nebine xirapiyê wan hedeqel bibine ders bo me yê rojhilatî ya parçê dinê. Wextê hikûmeta Iraqê asarê wê çi nebûn, kesek çi nebû û ema Kurda hêz û tuwanayiyê xwe hebûn, ema çotin çûn bo Iraqê hikûmet çêkirin. Belke muqiyeta wan jî wisa be, yani ez nabînim. Ew kesên nav bûyerê de baştir dizane çi dike çi. Ema min pê wa bû ewan jî şaşiyeke mezin bû wî wextî de kirin. Ema bo me yê rojhelatî kekê Mihran ewa min pêş te got eger bêjim hedefa min rast ew bû ema bi şêweyekî din narastewxo min got Kurdistan nebe qurbaniyê hêzên dinê heta neteweyê dinê dibî em karekî bikin ewanê dinê jî gel xwe hemaheng bikin di gel xwe ew bibin. Ema. Rast e, beşekî bi taybetî hêzên ya opozîsyonê sertaserî ewa te dibêjî rast hedefa vana ewa ye. Tu kîjanî bêjî, çepê wan bêjî, rastê wan bêjî, îslamiyê wan bêjî, ew dixwazin yek Îran, yek ziman, yek ala. Ewa ewa heyî. Tenê niha jî eger tên ewanê here ba xwe muxalifê Komara Îslamî ne, çi dibêjin? Dibêjin erê heqê şervendî, tu zanim demokrasî, ne demokrasî, ne heqê şervendî nikare xelkê Kurd iqna bike. Xelkê Kurd neteweyek e û mafê neteweyê xwe dixwaze. Bewêndê dibêjim em dibî se'y bikin ew xala ki te bas kirî ya ew pirsyara te bas kirî hemêşe mêşkê me de be û ber çavê me be. Çi wextê em şer dikin, çi wextê em êlamiyê gel hev didin, çi wextê em gel hev hikûmetê çêdikin, çi goha em gel hev siyasetê dikin û rûdinîn û gotûbêjê dikin. Dê Em bidine zanîn ke em Kurd in û neteweyek in, îstiqlal, serxwebûn mafê me ye. Ema eger îro îro jî em vê naxwazin, tenê ber hindê hela ew ê hemberî me hind aqil nine, ew ê hemberî me hela negihîştiye vê derê ke ew ê ew ê tiştê qebûl bike. Bewêndê careke din jî dibêjim ew pirsyara te pirsyareke gelê girîng e, dibê hemû bête baskirin heta vê carê dîsa em nebine sengera azadiya Îranê, em ê bibine sengera azadiya Kurdistanê û netewa xwe. Yanî em çi wexta nabe bibine qurbaniyê kesekî din ê. Eger qurbanî be em ê gel hev bibine qurbanî, serketin be dibê em gelek ser gel hev serkevin. Nabe li vê barê de em yek zerre li li ew kê xwe de nîşa bidin ke em van kêmastir in yan em van ewtir in. Be hindê ew pirsyar pirsyareke girîng e. Çi carê te pirsyar kê kir hetme eger kurd bû ey pirsyarê lê bike bila mêşkêyî de bimîne Careke di kum neçe serê me, em şer bo kesî nekin, tenê em şer bo Kurdistanê bikin. Bo mafê mirov jî em hewl bidin şer bikin, ew tişkî din ye. Ema bo bo pêş hemû kesî em ê bo netewa xwe şer bikin. Demxweş. Kekê Silêman, te bi giştî te bi awayê coracor li ser mijara serhildan û berxwedana Îran û Rojhilatê Kurdistan sekinî lê eger bi kurtî be çend cumla de dixwaz zanî em niha hefteya duyê ya vê berxwedanê ne li noa xwe de jî taybetî ye bew şîwe sekinîn û domandina ew ê berxwedanê û ew ê serhildanê bi giştî li sertaserê Îranê. Te çawa dibînî ew ê serhildanê tu bi baweriya te yê çawa bidome ya rêya domandina wê tu çawa dibînî? Kekim Êran ew ya vê carê mirov dikare bêje raperîn. Mirov nek tenê bîna ewanê pêşe tezarat hebûne, çi zanim şer û gêre û kêşe qişrekê hebûye ya bîna çi zanim ew cumbişê sebz çêbû nizanim yekî re'î neîna careke de îtiraz kirin ew kirin ya carekê benzîn giran bû nizanim wisa çêbû ewana hemû li heta niha jî li Îranê de çêbûne ewa ewelîn ew nine ema li nû'ê xwe de yekimîneke mirov dikare bêje heta niha li van 40 û çend sal û temenê Komara Îslamî de tiştekî hinde bilind û yekgirtî û ew çi nebûye. Ew ewa heta wê derê menekî. Ema yê yê çawa bibe, yê çi cê bê, ez dîsa jî dibêjim nabe xelk li wê tiştê mandî be. Nabe xelk li wê tiştê bitirse. Bîna çawa kî tu barekî dizanî ser pişta xwe. Tu dibî dixwazî bibî ciyekî. Ew barayê ser pişta te be. Heta tu negihînî ciyê. Îca tu hêdî hêdî dibî, tu xweş xweş dibî, tu çawa dibî ew tiştekî din ye. Ew dibî tu gurekî zirûfê xwe. Ema rastî navbirina Komara Îslamî barê xelkê Îranê ye. Tu jinan bigire, çi mamostan bigire, çi çi zanim. feqîr û jara bige, çi dewlemenda bige, ewa barê hemiyan e. Ewî barî dibî hilkirin. Heta em zûtir ewî barî bigihîjine mexsedê, kuştiyê me yê kêmtir bin, zelûliya me yê kêmtir be, em bêşexsiyet nabin. Lê birê niha ew pirsyara te zortir Îranê dike bi hindê dî. Her ciyekî ki navê Îranê tê yanê terorîst. Her ciyekî ki navê Îranê tê çi zanim yanê gendelî. Yanê ew şexsiyeta ki dibî Îraniyekî jî hebe. Nav derveyî welata te tu dijî em dibînin tenê ne. Eger em dixwazin bibine xwedan şexsiyet, eger em dixwazin bibine xwedanê xwe em dikarin dibî ewî barî bibin. Ez bawer dikim Kekê Mihêran ez gelek dilxweş im. Li raperîna vê carê de ew tiştê min dîtî û xelkê dîtî ew kesê ki destê xwe yê xwelû dike gewiya wan wan heta gewiyê ke çekê wan û nizanim xwe ew kirine pê mistalê didin dêxim bizane ew ew ka xelkê heta kê derê hatiye yanî gihîştiye kê derê bendê ew hemû cihê dilxweşiye tu lê birê tewavê Ewanê ke serşinas in li dinyayê de, li goranîbêja bêje, li hunermenda bêje, çi zanim li parlementera bêje, hemû dêjî em şanaziyê dikin bi vê berxwedana ke em dibînin, vê cir'eta em dibînin. Ew jina ke tenê tenê dayikek, xwişkek destê xwe girtiye nav çavê polîsê de, polîs hemû derê sekinîne. Bi hindê ewa cihê dilxweşiye, ez bawer dikim Komara Îslamî çiyê dinê nikare ne wisa xelkê qetl am bike, ne temenê xwe hinde dirêj bike. Ez ser wê barê me yê pêş de here êdî em nikarin bîna ew ki bêjin yê îsal be sibê cereqa jê nebe cereqeyeke din ê Komara Îslamî ya yê yê hilweşînî. Yanê Cumhurî Îslamî nikare dewam bike êdî. Belê. Kekê Silêman eger tu gelek lez nebî piştî pişûkî kurt em ê dîsan bidomînin. Baş e eger keyfa xwe be. ڕۆژ نییە لەم وڵاتە بارانی خوێن نەبارێ ڕۆژ نییە لەم وڵاتە بارانی خوێن نەبارێ ڕۆژ نییە داگیرکەرێ شیوەن نەخاتە شارێ ڕۆژ نییە داگیرکەرێ شیوەن نەخاتە شارێ ناو بۆ ژینی ژێر دەستی بێدەنگی و بێ هەڵوێستی. بەیانێکی زوو هەتاوێکی ڕوون لۆ بێلە چاو بێلە چاو بێلە چاو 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 ئاسمان گەش بوو هەورێکی ڕەش هات دوژمن گەمارۆی ئاسۆی دا پێشمەرگە ڕاسا چەک لە دەست ئازا لۆ بێلە چاو بێلە چاو بێلە چاو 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 لە ناو سەنگەردا کوڕ و کچ وێگڕا ئەپارێزن نیشتیمانیان خۆشەویستی من گەر من شەهید بم لۆ بێلە چاو بێلە چاو بێلە چاو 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 نەکەی تۆ شیوەن لەسەر تەرمی من لە شوێنێ بێدەنگ بنێژە بەڵێنیم پێ بدە. Qed wahnasa Lo bella ciao bella ciao bella ciao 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 ڕێگەی ئازادی نەکەی قەد ونکەی سەربەخۆیی کورد لە بیرکەی من دڵنیامە ڕۆژێ هەردادێ لۆ bella ciao bella ciao bella ciao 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 خەباتی ئێمە هەر سەرەکەوێ سەربەستە ژین بە شانازی تۆ شەوینی من بڵێنیم پێ بدە لۆ bella ciao bella ciao bella ciao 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 ڕۆژی سەرکەوتن وەرە سەرگۆڕم مژدەی ئازادیم بۆ بێنا. بەڵێ gelek spas mandî nebin kekê Silêman ji xwe tu tu zanî em hez dikir mijarê me gelek wisa nebin ku bînerê me biwestin lê de qise qise tîne eger gotî em bi hev re gotûbêjê dikin hinke car em wextê xwe de dest pê dikin lê wek din em dibêjin çawa xilas bû qise seha de bînin ya xirkin lê mijar jî gelek in gotin jî gelek in me hez dikir wê demê de zewî pirsyarê jî te bikim û te me heçem bi carekî ew pirsyarê lê wê carê ez ê bime aliyekî din ve li li ewê deverê tu ji deverê aliyê navendê her li serdeştî wan de hetanî aliyê dinê parêzgeha Urmiyê tu baş nas dikî. Gorî ew rewşa niha heyî bi baweriya te xelkî me vê navçeyê zêdetir çi bikin ya te çawan dibînî barodoxê dixwazanî gelekî pirsgirêk û kêşeyê dijî hene bi taybet aliyê Urmiyê û derdora Urmiyê Komara Îslamiyê Îranê zû de bandorekî xwe ya taybetî hewl da li ser wir danê bi Cireke din xebatkirin vê derê û hinek kesê din amadekirin û çek danîne dane xelkê û gorî ew rewşa ku heyî. Te bardoxê vê derê çawa dibînî û eger tu hez dikî hember bixwazî hember law û xort û ew kesê ku niha bi dilekî vekirî bi qehremanî û bi mêranî û bi cesarete we diçine meydanê tu wan re çi dibêjî? Ez piştê ya axerê te gotî ez basa dikim piştî gem hene ser dinê. Ez vira destê vanê çizanim qehremanetî û berxwedana van silav dikim. Ewan serê me netewa me bilind kirin. Rastî Wextê ki mirov dibîne gencê me, xortê me, dayikê me, kes û karê me wextê ser cenazê kurê xwe qise dike insan şanaziyê dike ke ewa çi dayikek e, ewa çi bavik e ke kurê wî hatiye şehîdkirinê ema basa Kurdistanê dike, dibêjin dibê rêya wî dewam bike. Bi bewêndê ez gelek gelek spasiya wan dikim. Hîwadarim me çi şehîdê dinê tinebin ema mixabin Kurdistan heta niha jî heta rizgar jî nebe renge şehîdê me her hebin divê ew ew ka bidome. Ema ya dinê ser veziyeta vê menteqê ya bêjim bajarê Urmiyê li Heta digije Xoyê, Makuyê, Selmasê, Wana rastî veziyeteke taybetî tir heye. Veziyeteke berhindê çawa te bas kirî du neteweyê mezin wek Azerî û Kurd ve zor kême neteweyê dinê olê dinê vê menteqê de jiyanê dikin. Gelek cara rewşa Urmî tu nikarî gel çi ciyê dinê Kurdistanê Rojhilat e muqayese bikî. Mesela Muhabatik ferq dike, tu zanim Sineyek ferq dike li veziyeta wê. Urmî veziyeteke taybetî ye. Divê hemêşe jî me plan û bername û gotineke taybetî bo vê vê herêmê hebe. Ya hereke dibî em bikin dostîniya me û Azeriyan e. Dibî roşenbîrê me dîsa hêzê me yê siyasî xelkê me ke em yek şehrî de dijîn cînarê hev in rojê serdana hev dikin hev dibînin dibî li hemû qatê civakê de ew dostinî bas bête kirin. Min çend sala pêş niha de gotarek nivîsî li ser herêma me ew jî min tiştek nimûneyî na. Ew xaka ne tenê Azerî dikarin ser bin ne Kurd dikarin. Em her dek jî naçarin digel hew li ser wê axê bijîn. Ew axa jî bo jiyanê ye. Nek wek Filistîn û Îsraîl dibêjin 50 60 sal e hew dikujin hela jî problema xwe hel nekin. Ema em û Azerî dibî li hindê aqiltir bin, têgihîştîtir bin, em li gel hev li ser vê axê jiyanê bikin. Xebatê bikin, li gel hev bin. Be hindê ne Azerî dikarin li me vê xakê derixin ne em dikarin wan derixin. Bes eger wisaye dibî em rêya dostiniyê, rêya cînaretiyê li gel hev bi şêweyekî aştiyane gel hev bijîn. Ya dinê li barê van çekdarê Kurd renge li vê herêmê de hebin ke hene, rastî li mewqiyeteke bîna îro de kekê Mihêran pêwîst e. Pêwîst e bizivirine gel gelê xwe. Derfetê wanekî gelek cara destê wan nakevin. Rojê teng de tu lê dirênî tiştekî piçûk jî gelek mezin tê te çav. Eger eger dihûnê tiştekî meztir jî kiribana renga ew ne. Ema îro ke xelkê me li haletê xebat û berxwedanê de ye, heta karekî piçûk jî bikin bizewirine wî walî xelkê me yê wana bi singekê vekirî himbêz bike û li derbasbûya wana jî bo wana hesab nakin. Çun ew jî beşek in li vê neteweyê. Îştiba kirine, îştiba xwe paş de bizivirin. Ez dîsa dibêjim li vê herêmê de gelek ewkê zerîf hene, zirû Tu hêzên siyasî çi xelk dibî em gelek şar herne pêş. Çûn dijmin hem mêşe dixwaze li wan ciyê wisa de xware çi bike wan gela bîne hember hew, wan ola bîne hember hew, wan mezheba bîne hember hew. Ya eger ku vaye dijmin vav dike heta niha mixabin jî gelek cara Me dîtiye gelek mêj ve ne ca Nexede tête bîra me şerê Nexedê ke li ser Kurd û Azeriya de sepandin ya bi wan dane kirin. Hîwadarim qet careke dinê tiştekî wisa li vê herêmê de rû nede, çênebe. Careke dinê jî Peyama min bo gelê Azerî, bo gelê Kurd ew e ke bi şêweyekî dostane, bi şêweyekî cînaretiyeke xweş li dijî dagîrkerên Azerbaycan û Kurdistanê bisekinin, bêjin yaşasın Azerbaycan, yaşasın Kurdistan. Yaşasın Silêman dem xweş keko spas mandî nebî. Em ê berdewam bin rojê din jî dîsan ser wê mijarê û mijarê roj barîkariya te û spas bo beşdariya te, spas bo ku te ew dema da me îro em bi hev re bûn bo vê gotûbêjê û danstandin. Ji aliyê me ve qiseyê min wê gavê xilas bûn eger gotinkî te hebe tiştek bîra te çûbe kerem ke. Newale kekê Mêhran ez bi dil spasiya zehmeta te dikim. Ez dizanim karê te karekî ez demekê têm ya her kesekê dinê dibe mêwanê te û careke dinê ew ka xwe tewa dike û ew tê. Ema karê te ez dizanim tu gelê zehmetê dikişînî ewa te pêş te kişandî heta ke digihîje bernameyê reklamkirin, çêkirina wan hemû ew ka wextekî zor û hunereke zor jî dixwaze neke tenê karekî zor. Ve piştî ki tewaw bû jî ew ez tewaw dibim ema îşê te tewaw nebûye belke careke dinê tu dê rengê te taze dest pê bibe tu zehmetê bikişînî ewan tişte çê bikî. Berê wê dê ez pir spasiya te dikim û wê zehmeta ke tu bo netewa me dikişînî û ewa ne dibine dîrok baş ya xirab wê ez naçime ser êndê Ewa tu tarîxekê ya mêjûyekê tu tomar dikî. Her gotinek li wextê xwe de piştîngê dibe tarîxêk dibe gotinekê ke renge zor wexta de bi kelik bê zor kes xwe re istifadê lê bikin. Eger îro jî renge wisa nebe. Ez gelek care dibêjim niha rihê Simkoyê şika kişad be. Niha em digerin nameyeke ege ciyekî peyda dibe, ege ekseke wî ciyekî peyda dibe ya her tiştekî din ê. Eçend dinya niha gel niha guhoriye. Dibêjim yanê her tiştek hebe baştir e. Ewa tu tomar dikî gelek karekî baş e. Destê te sax bin û şewa te xweş be. Gelek spas kek Silêmanê rêzdar û xweşewîst destê te xweş be spas bo lutf û mihebeta te jî dema mirov heval û dost û hevçeperê wîna te hebin dilê mirov bêhna mirov ruhiya mirov xweştir dibe mirov dikare zêdetir li xizmet gelê xwe de be. Dem xweş û her bijî û serkeftî bî. Spas. Belê bînerê rêzdar barîkariya rêzdar kek Silêman îro jî em gehiştine dawiya mijara xwe ya ew gotûbêj danstandinê îro hebû bi taybet li ser ew barudox û rewşa taybetî ku îro hatibû pêşê li Başûrê Kurdistan û sinûrên Kurdistanê li nava ku Rojhelatê Kurdistan û Başûrê Kurdistanê êrişê Komara Îslamî Îranê ser hêzên Kurdî yê Rojhelata Kurdistanê. Ya rast ewa ye me rojê xweş û nexweş gelek dîtine. Kurda hemû cure dîtin. Hemû cure wergirtin. Lê ya girîng ew e li xweşî û nexweşiya de em ewan tiştê xwe bi başî û bi rêkûpêkî û bi hişyarî helsengînin. Bîna em em jî bîna hemû aliyê din, bîna hemû mirovê din însaniyet û xasiyetê însanî me hene. Rojê nexweş û hêriş û perîşaniyê de em jî perîşan dibin, nerhet dibin û aciz dibin. Li eynî hal de jî bîna şoreş û xebat û berxwedanê dî em bên fire ne û pişta me bi hevsengerê me, hevçeperê me û xelkê me yê qehreman, xelkê me yê meydanê de hemîşe amade bêhna me firetir e û em keyfxweş in ku rewşa me û berxwedana me, xebata me yê Kurd wisa lê kiriye dijminê bîna Komara Îslamî Îranê cî nagire û hemû desthilata xwe, hemû emraz û kar û şiyana xwe bi kar tîne hemberî me. Her bijîn û serkevtî bin heta nîcareke din û mijarekî din. Li mijara din ez bawer dikim dîsa em ê bi hevalê xwe re bi vî awayî danûstandinê çêke. Ez ez benda vê hindê me sibê şev ya dispe şev em ê ve agahdar bikin. Li Kurdistanê ve kesê ku yek li wan hevalê ku li nav vê gavê li nav sengerê de ye, li nav van hêrişan û nav bombarane de ye, bi me re be zêdetir agahdariya bide bi me re qise kin. Ez benda bersiva kek Selîm im. Ez bawer dikim kek Selîm ê mêwanê me be, kek Selîm Zencîrî. Û agahdarî û paşê jî em ê we agahdar bikin. Her li xweşiyê de bin hetanî demkê din her bijîn û serkeftî bin. Gelek spas kek Silêman. Gelek spas bo te jî.